لدج بازرگان مادەیەن هشبر و شانەیەن داعشێ ترکیایە داگرکەر و حکوومەتە شامێ هێزین ئەو لە کاریە هوندرین ئانک و ئاسایشێ di nava salekê de bi dehên operasyyonan li dar xistine. Li gor navenda ragihandinê ya asayişê di sala 2023 de not û du şane ji hev xistine. Ji wan 19 yên Tirkiyaya dagirkerin û 18 jî girêdayî hikûmeta Şamê ne. Asayişê eşkere kir ku 289 nandoz د انجام اپراسیونên wan de hatine girtin. Asayişê gurzek da weşand bazirganên madeyên hişbir. Di 946 dosyayên madeyên hişbir de 3300 kes hatine girtin. Ji wan 172 bazirgan û 2165 bikarhêner û 963 belavgerin. Asayişê her wiha da zanîn ku 74,557 kilogram krîstal, 415,032 kilogram heşîş, 428 şitlên heşîşê, 159 cixareyên heşîşê, 648,582 hebên hişbir, milyonek و 636,401 hebên keptagonê, 7,742 kilogram heroîn, 106 gram kokaîn û çend cureyên din jî hatine desteserkirin. Di nava salê de asayişê bi daxuyaniyên fermî eşkere kir ku ev madeyên hişbir ji herêmên hikûmeta Şamê û Tirkiyaya dagirker derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyayê hatine kirin.